Xerîb tê çi tê çi zanyariyan di derbarê wê ahengê de bidî me ku li pişt te birêve diçe? Belê dem baş hêvîdar weko diyar ku ev rû demjimêr duyê piştî nîvro ku li binara Çiyayê Spî ser qeza Zaxo ve ahengek hate rêkxistin ji layê Tevgera Jinên Azad û Demokrat ku li binara Çiyayê Spî li qeza Zaxo bi rê ve çû. Ew dîmenê li pişt min diyar ev e nûke dîlana ewanayê dest pê dikin. Tiştê serinc rakêşit evê ahengê de ku Alaha Kurdistanê jî gel alayên diyên partiyê hatiye hilawîstinê. Her wesal demjimêr du nîvê dest birîna kêkê kirin her li evî cî. Min evê pitir biçim di nav hîrîrka û zanyariya de ji ber ku niha berpirsê peywendiyên Partiya Çareseriya Demokrata Kurdistan vêrê ye. Kak İbrahim hez kim pitir zanyariya ji te wergirim. Mere min ji rêkxistina evê ahengê çi bûye kê beşdarî di nava evê ahengê de kiriye? Baş e spas bo kenalê Rûdaw TV. Helbete wekî hûn zanin 65 sal ser roja ji dayîbûna Rêber Apo derbas dibin. Bi vê helkeftinê li her derê cihê Kurdistanê û her çar parçe heta li derveyî welat û li cihê ku însaniyetî lê ye Ev roj wekî roja vejînê tê naskirin û rojeka şahî ye ku rojeke Rêber Apo jê ji dayî bûye. Het wê rojê heta roja ewroke de rêxistinên gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê vê rojê bi şahiya û şahiyê corewcor pîroz dikin. Helbete li Duhokê jî wekî Tevgera Azadî û rejek me hewl da ku em vê rojê wekî rojeka vejînê li Başûr. Gelek Gelek beşdarî tê de nehatiye kirin, rêjeyeka zor a xelkê beşdar nebûye. Helbete ew dimînî te ve li ser peywendiyên ku hene û dimînî te ve li ser girêdana xelkê bi vê rojê re û helbet bandora ev şerê DAIŞ ya terorê jî ser vê heye ji ber ku xelkek her wisa kêm dayîna mûce di va dema de Xelk vê rojê belkî wekî pêwîst beşdar nebibe. Derveyî wê jî li Başûrê Kurdistanê helbete cihê dîtir belkî hindek bi şêweyê cuda cuda tête pîrozkirin li Başûrê Kurdistanê me ev astê anî pêş. Xerîb Xerîb bibore dema me nema rojna kongreyekî rojnamevanî heye.